Îro ez ê ji we re behsa cihûyên Sûriyê bikim. Temaşevanên hêja, em dibêjin Sûrî welatekî ku gelek neteweyên cuda, pêkhateyên cuda tê de hene. Yekem Ereb in, duyem Kurd in û piştre edî miletên din tên. Meselen Cihû tên, Ermenî tên, Suryan in, Aşûrî ne, Kildanî ne, Durûz in meselen Durûzî ne yan jî Çerkez in, Turkmen in lê Kurd duyem in. Yanî li Sûriyê Nifûsa Sûriyê 15% Kurd in. Vê ji we re bêjim. Îcar ji xwe re hesab bikin. Îro em ê ji we re behsa cûhiyan bikin. Cûhiyên li Sûriyê. Kî ne, çi ne û berê hejmara wan çiqas bû, niha rêjeya wan li Sûriyê çiqas e? Binêr, piştî ketina rejîma Be'es li Sûriyê, cihûyên ku koçber bûbûn bi serdan idî vedigerine malên xwe. Piraniya wan ji ber zilma her du Esedan yanî bav û kur Hafiz el Esed û Beşar el Esed ji welatê xwe ji Sûriyê reviyan. Êdî tiştekî wiha hatibû serê wan, newêribûn bêjin ku ew cihû ne yan jî yahûdî ne. Yekser weke casûsên Îsraîlê dihatine hesibandin. Li Şamê piştî 34 salan careke din deriyê dêra cihûyan li taxa Cober tê vekirin. Ew dêr yek ji kevintirîn dêrên cihûyan e li Şamê. Haxemê wê dêrê sala 1992an li gel hejmareke mezin ji cihûyên Sûriyê ji tirsa rejîma Be'es reviyabûn koçber bûbûn. Niha haxemê wê dêrê careke din vegeriyaye Şamê û dibêje ji ber ku dêra wan dêreke kevnar e, divê ji aliyê Wezareta Şûnwaran ya Sûriyê ve were çêkirin û parastin. Hebûna cihûyan li Sûriyê vedigere berî 400 salî. Hejmara wan heta berî sala 1992 nêzîkî 4000 kes bûn. Lê piştî koçberbûna wan ji Sûriyê sala 1992 niha derdora heft cihû, heft malbat li wê derê mane. Aslayfeke me heye, peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed amade kiriye. Belê niha ez nava taxê Cihûwa de me li Şamê. Taxê Cihûwan dikeve di navenda bajarê Şamê de. Li vê derê hejmareke mezin ya Cihûwa bû bi taybetî di sala 1992 an de ku di wê salê de koç kirin. Lê berî vê salê hejmareya wan nêzîkî 4000 kesên Cihû di nava Şamê de hebûn. Piştî sala 1902 an hejmara wan gelekî kêm bû ji ber ku xelkên cihûyê ku li Şamê de bûn koç kirin. Tenê hejmareya şeş kesan man. Li vê derê ev kenîseke kevne ya cihû di nava taxê cihûan li Şamê. Ez karim amaje bo yekê bikim ku gelek kenîseyên cihûan di nava Vî taxî de hebûn hemû jî bi vê rojê dihêtine dîtin. Tenê kenîseyek niha wek xwe maye. Xwestin cihûyên ku li Şamê ne ku wek min amaje pê kirî jimareya wan şeş kes e. Xwestin ku li vê derê mêjê bikin wekû yekem car ji ber ku nêzî 12 sal e mêja cihûwan li vê derê nehatiye kirin. Lê di ola cihûwan de Eger deh kes nebin mêja wan nahête kirin. Ve dixwazin ve dixwazin vê derê mêj bikin. Hêjaya gotinê ew e wekû yekem car ji sala 1992 an ve malbatek ya cihûan vegeraya Şamê. Ew dibe ku yekem malbat pê piştî azadkirina Sûriyeyê ji rejîma Esed ku vegerê Şamê. Ez vê derê dixwazim Kesek li vê derê bigirim ku kurê Haxam e li vê derê Henry ew ji ew ji Amerîkan vegeraye. استاذ هنري اذا بتحكي لي اليوم انتم رجعتوا من امريكا الشام كيف شفتوا الوضع تبع الكنائس؟ Çawa dî rewşa dêran çawa bû? Rewş li vir bi rastî ez bêjim hinek der çêkirine lê gelek kar jê re divê. Weke ku tu dibînî ev kinîs guneh e. Eva gun eva kinîs e. Heger em wisa bihêlin tenê salek dudî din hemû wê were rûxandin. Pêwîstiya me bi alîkariya hemû cihûn heye li cîhanê, cihûyên Sûriyê alîkariya me bikin. Her wiha em jî hikûmeta vir jî dixwazin alîkariya me bikin heger kesek hebe. Pirsgirêka xwe heye, maleke xwe heye, heger zeviyekî xwe heye, mal û milkê xwe hene. Li Sûriyê, li Şamê gelekî dibin alîkar. Ji berê de jî heger heger mal û milkê xwe hatibin dagirkirin, heger bi dagir hat ji wan hatibe dagirkirin yan jî bi darê zorê wan firotibe, hikûmet wê vê dixwazin vê yekê zanibin û dixwazin bibin alîkar û dixwazin vê derê çê bikin. Mamoste Henry we hevdîtin bi hikûmeta nû re dît. We kî dît ji wan? Em bi mamoste Mihemed Qanatrî re civiyan, ew jî berpirsê dosya Amerîkî ye. Wî pêşwaziyeka germ li me kir û soz da me û em gelek axivîn. Em naxwazin her tiştî bêjim, lê dema ku em axivîn Ji me re got ev ev dera we ye, ev warê we ye, ev welatê we ye. Ez nikarim ji we re bêjim. Kijan demê win bixwazin, fermo derbas bin, win li ser çava win ê werin. Mal û milkê we parastî ne. Heger win dixwazin werin, dixwazin werin mal û milkê xwe bibînin, kes û karê xwe bibînin. Yanê ewlehî heye. Spas ji Xwedê re, hikûmet gelekî baş e. Îro we hewl da hûn nimêjekê bikin, nimêjeka taybet bi cihûyan. Lê ji ber ku hejmara wan negihîşte deh kesan, hûn ê vê nimêjê li dar xin an na? Înşallah em ê nimêjekê li dar xin di kinîsa di kinîsa Ferensî de. Me çend kes ji vir û ji vir anîn, hatin. Hevalê me hatin ji Dubey tenê ji bo werine vir û ji da ku bi me re bibin alîkar û em nimêjê li dar bixin. Heger em biaxivin sala 1992 cihû ji Şamê hatin koçberkirin. Berî wê berî wê derdora 4000 cihû li Şamê hebûn. Îro ew cihû îro win wek yekem malbat vegeriyan Sûriyê. Hûn rewşê çawa dibin? Nameya we çawa ye? Nameya we çi ye ji bo cihûyên ku ji Sûriyê derketine? Weke ku me ameje bi wê kir, hikûmet gelekî alîkar e. Hikûmetê got, ji me re got, ev welatê we ye. Heger hûn ke werin ser çavan, ev welatê we ye, hûn ke ava bikin. Heger alîkariya we bi hûn motacî alîkariyê ne, em dixwazin cihûyên Sûriyê vegerin, Sûriyê ava bikin. Înşallah ji nêz ve em hemû kenîsan ava bikin, hemû kenîsan çê bikin û bi alîkariya taîfetê, bi alîkariya hemû cihên cîhanê gelek kenîsên kevn li cem hene, li cem me goristan hene, meqamên du haxamên mezin li vir hene ku ji hemû cîhanê dixwazin werin û serdanê bikin. Lê înşallah em dixwazin ava bikin, em dixwazin vê kelepûrê biparêzin. Dîrokeke gelekî mezin e, dîroka cihûyên Sûriyeyê gelek mezin e û kes gelek kes nizanin. Bi saya Xwedê ji nêz ve em ê dîrokê belav bikin. Spas ji bo te. Gotinê ez amaje bo yekê bikim ku Ev kenîseyê wan yan jî ev haqamê ku hatî vê derê dixwazî ku rewşa van kenîseyên cihûwan li vê derê baştir bike, xizmetguzariyan ji bo wan dabîn bikin. Her li gorî zanyariyê me bi derxistîn jî ku ev malbata niha vegeraye vê derê. Serdana wan serdaneke destpêkî ye. Dixwazin rewşê mêzênin. Divegerin dîsa ji bo Amerîka. Li wê derê hatine vexwendin ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka. Û min ji wan pirs kir yanî ew çi nameyekî ji Sûriyeyê bigihênin Amerîka û dixwazin ku ev sizayên li ser Sûriyeyê hene werine ladan û rewşa em behsê bikin rewşa cihûa li Şamê baştir bibe ku min amaje pê kirî niha di Şamê de di nava taxê cihûan de tenê şeş heta heft kesan yê cihû mane.